Em ê derbarî ev pêvajoya ku li Iraqê dayî destpêkirin, îndîmaç an ku têkelkirina van hêza di nav hikûmeta Iraqê de û yek ji mijarên sereke jî wê Şingal bi taybet di vî bernameyê me de hekem balê bikişînin ser. Derbarî mijarê de rêzdar û siyasetmedarê Êzidî Hisên Hecî endamê Tensîqa Şingal mêvanê me ye. Belê tu bi xêr hatî, gelek spas heke mêvanê me yî. Wey ez gelekî spasiya we dikim ser çava, destxweşiyê li we dikim. Belê sax bî. Em behsa wê yekê bikin. Roja îro ev pêvajoya endîmacê de astekî çawa de ye, çawa bi rê ve diçî? Belê. Li destpêkê sibeha hemû Êzîdxanê bi xêr bê û em spasiya we jî dikin weka dengê Çira Şingal dengê Êzîdxanê. Ku li vê sibehê de min bûne mîvanê we û vê derfetê em gelekî spasiya we dikin û spasiya hevalê xwe yê pişt kamîra jî dikin. Bi rastî jî ku metelen li vê dema hikûmeta nû de ku bi jê re dibêjin hikûmeta Zeydî, dizanî 4-5 hikûmet derbas bûn heta nuhana jî tu çareserî li milefê Şingalê nehate kirin. Ê bi rastî jî milefê Şingalê tu ka jî bêjî li xanekî tehmîşê de ye, pişt guh avîtine, ji bîrkirine tu îhtîmamî wisa ji qibelê hikûmetê di Iraqê nehatîne ser milefê di Şingalê ka ne bi rêka ben hinek mucamele ben hinek têkilî ben negihestiye wê estê ku xwestekê di Êzîdiya pêk bên. Em li gor pirsyara te milefê Şingalê li gor vê endîmacê bi rastî jî hikûmeta Zeydî dikarî bêjî ser sê biryara hat. Mesela biryarê sereke çawa pêk bîne? Yekî jê ku mihareba vê gendeliya fesadiyê bike. A di wê jî meselen ku ev fesaîlên we tu dibînî ne li bin kontrola dewletê de, girêdayî hinek aliya bin, ew jî bêne bicîkirin li bin kontrola hikûmetê de, li bin sîwana dewletê de. Û ya di wê jî meselen ku eleqatê xwasisiyê jî bi hemû aliyê di nav dewletî re çê bike, ev şertekî dikarî bêjî duwelî eqlîmî ser zeydî heye û metalîbê şe'b jî ev xal in. Ema fesaîlê îro ku li Iraqê de bi rastî jî ku wan jî li demekê de hatine teşkîlkirin şerê DAIŞ kirin, şerê îrhabê kirin, bi hezara wan jî şehîd dan, bi fetwekê hatine çêkirin. Îro vê biryarê hema wiha bi seherî sîhê meha neh dibêjî hema çeka deynin û li malê xwe rûnîn. Li gor dîtina me wê hinekî li milê Zeydî wê bi zehmet bê li milê hikûmetê û a di wê jî nikarê meselen ku şerekî derînê navbera şîa û şîa yan hikûmet şîî ne û fesaîl jî şîa ne. Ev xwestek jê dewletê herêmî ne meselen dewletê dikarî bêjê Rojhilata Navînê bi aliyê mehwerê Sinî ve û hinek ji xwestekê di Iraqê ne jî ku ev fesaîl nemînin. Ev milef wê hinekî bi zehmet bê. Em li gor bêne ser Şingalê. Ê milefê Şingalê bi rastî jî em ne weke wan fesaîlan e. Ev şervanê îro heke parasvanê Şingalê bin, yekîniyê berxwedana Şingalê, Asayîşa Êzîdxanê, ev ji muanatê Êzîdiya hatine çêkirin. Ev ji esasê fermanekê hatine derêxistin. Hewceya Êzîdiya bi van hêza heye ji ber goş fermanê, rêber fermana. Rehmel babê te bê min ê ev pirsyar got baytê îro meselen ev hêz ji vî tiştî hate çêkirin. Ev hêz hate çêkirin ku parasvanê miletê xwe bin, ku himaya Şingalê bikin. Ne bes Êzîdiya bi tenê. Îro kî mikewinê li menteqê de bê van şervana Himaye li hemwa kiriye, parêzvanitî li hemwa kiriye. Tu bê heqîqetê çê navê mesela şervanê Êzidiya ev cihê me nav kirîn ku weke fesaîlekî şerê dewleta kirbê ku sarox berda bine Emrîka, sarox berda bine Kuwêt û Siûdiye û Îmarat û Qetar û Emman. Fesaîlê Şingalê ne li vê eslê de ne, ne li vê daîra îtîhamê de ne. Fesaîlê Şingalê hatine çêkirin Ku dîfaa Şingalê bikin. Zarokê dê Êzidiyan e dîfaa Şingalê bikin ji fermana. Te diya fermana 74ê meselen me behwer nedikire vî estê teknolojiya de li qirnê 21ê de careka dî fermanek çêbibe. Vêca îro behweriya Êzidiya bi hêd zêd Êzidiya tê. Îndîmaj wê çawa bê ew sê merhelî di îndîmacê hene. Yek jê dibêjinê fekil irtîbat yanî ev cihê ku nuha ev fesaîl girêdayî wan bin. Elaqatê xwe ji wî alî qut bikin bikevne bin sîwana tu karî bêjî Heşdi Şe'bî de. A di wê jê re dibêjin teslîm silah. Yanî ku çekê xwe teslîm bikin nemînin. Weke muwatinekî siyaseta xwe bike çek li dêst de nemînin. Merhela sisiyê dibêjinê îndîmaç. Mesela ev fesaîl endîmacî heyeta Heşdi Şe'bî bibin an hêzêd artêşê bibin heke cêş be heke şirta bin heke heres hidûd be. Elmuhîm ji van her sê xala ev fesaîl yekê jê ji xwe re bigirin çine wê derê. Îro hêzêd me şervanêd me yekînêd berxwedana Şingalê Ji van tişta hemûyê re amade ne. Xwe ji bin sîwana dewletê dernanîne, şerê dewletê nekirîne, sarox bernedayîne û van dewletên micawir himberî Emrîka derneketiye. Karê kirîn miletê xwe parastîne. Karê kirîn îro miletê xwe diparêzin. Belê. Ev hêz çima divê îndîmacî dewletê bibin? Tu zanî qerara wan mesela hinek dextî Emrîkî li ser heye, hinek dextî Tirka li ser heye, hinek dextî herêmê li ser heye, daxilî Iraqê li ser heye ku meselen tirsa wan ji van Hêzê ku îro xwe bibîne hêzê di parêzvanê menteqa xwe bikin hinekî metirsiya wan jî heye. Ne weke Êzidî, weke fesaîlê ditirê. Ema îro wan vî çê bikin de hicetek nemîne bi ennehu hinek hêz hene îro ne li bin sîwana dewletê de ne, ne li bin ewamirê dewletê de ne, ne li bin kontrola dewletê de ne. Vêce çaxê kirine çekê xaricî îtarî dewletê ji xwe Şingal jî vî tiştî meşmûl dibê û hêzê me yê Êzidiyayê dîtirê jî vî tiştî meşmûl in. Vêce îro me çi divê weke Şingalê? Me divê heke endîmacek hebe, heke endîmamek hebe, heke sîwanekî qanûnî hebe ev zarokê ku bi seda şehîd dayîn, parastina Şingalê kirîn, Şingal vegêrayîn, xelkê bahwerîk dayê, Li ciyê xwe de bimînin, bin sîwana dewletê de, bi şiklekî lîwayekî bê, bi şiklekî sêfoca bê. Ku çawa dewlet dibîne rêkekî qanûnî hebe îro ev hêz li bin wê sîwanê de karê xwe bikin, van hêzan ne got kem nakin. Ew jî xwe dibînin weke Iraqî, weke Êzidî ku mafê wan bête parastin, hiqûqê wan hebe, parastvaniya wan hebe, parastina Şingalê bikin. Van hêzan ne got kem vî karî nakin. Dibêje em jî xwe Iraqî dibînin. Çaxê dewletê biryarek da, ew biryar ku tewazinek tê de hebe, heqê min winda nebe. Ez karibim miletê xwe biparêzim, ez karibim li cihê xwe de, li çiyayê xwe de miletê xwe ji fermana, ji nexweşiya, ji xitabatê, di kirahiyê, ji van tiştên ku îro di Rojhilata Navîn de têne kirin, ez miletê xwe biparêzim. Min xwe ji qanûnê dewletê dûr nekiriye. Min xwe ji bin sîwana dewletê dernanî. Ema bila dewlet mafê min bide min. Em çawa berê Heşda Şe'bî bûn, berî van alemê hemû em Heşda Şe'bî bûn. Li bin navê Foca Heştî de, li bin navê Heşdî Şe'bî ya Iraqê de bila dîsa wê sîwanê bide min. Dîsa ez ê li menteqa xwe de navê Lîwa Şemalê, ez ê li Şemalê, li Çiyayê Şingalê bim. Bila ewamirê min ji dewletê bin, bila ez li bin sîwana dewletê de bim, em ez parastina Şingalê bikim weke hemû mikewînatê roj Iraqê de. Ev pêvajoyeke pêk bê, ev hêz, qewetên Êzîdiya wê parastina Şingalê û Êzîdiya bi hêztir kî? Ê bi rastî jî heke tu bê heqîqetê rê li ber gelek tişta tête girtin. Mesela te dî gelek cara berî vê tîfaqiya navbera şervanê PKK û Tirkiya de çêbû gelek cara Tirkiya hicet li me digirt, hiceta PKK li şervanê me da, qiyadatên me şehîd dikirin. Gelek cara Şingal îstihdaf dikir bi vê hicetê. Gelek cara dewletê digot mesela PKK li Şingal de ye aliyê îdarî, xedemî, tewîdata ji xwe re dikirine hicetekê. Ema îro tu bê heqîqetê heke ketine bin sîwana dewletê de wan û dewletê li hev kir. Cihekî xwe yê qanûnî dîtin rê li ber van tişta hemûyê tête girtin. Careka dî kesek nikarê ke ev kesatê te dî heta berî demekê dijî Şingalê deridikevin dibêjin nahêlin milet vegerê û malê di xelkê ew dikin û tesîra xwe li ser xelkê dikin. Îro ev tişt hemû ne rast in. Îro tu bê heqîqetê saha Şingalê zarokê di Êzidiyan e. Yanî weke Filaha, weke Tirkmana, weke Şebeka, weke Sunna, weke Kurda, weke Şîa çawan ho hêzê di wan hene xwe diparêzin. Ev hê jî zarokê di Êzidiyan e. Bila Êzidiya biparêzin. Ne bes Êzidiya bi tune, coxrafiya Şingalê. Sibel kê derê mihtac bûn ev hêzê di amade ne ku zimnê ecîzê di emniyê di Iraqê çin li kê derê nexweşî çêbû bête xwestin ev hêz çin li wê derê dîfaê ji Iraqê bikin. Ema heykelya wan, hebûna wan, Qanûniya wan milet daxwaziya milet ku ev hêz li Şingalê de bimîne. Di heke rojekê nexweşiyek çêbû milet behweriya xwe daye vê hêzê ku ev hêz li cihê xwe de bimîne li bin sîwana û qanûnê dewletê de. Belê. Heta niha hikûmeta Iraqê ji ber îndîmaca qatên Êzidiya û ev sazî û dezgehên Êzidiya çawa nêzîk bûye belkî dîtinê di wa pê re çêbûne û li bayek rûniştîne. Heta niha baweriyek daye Êzidiya ji vê pêvajoyê Êzidî neyêne piştguhavîtin. Ê bi rastî jî ku weke te kerem kirî te gotî ev teqrîben tu karî bêjî heşt neh salî me qediyan li têkiliyê dewletê re. Û şandê ku îro Şingalê dîn ber Iraqê çûn û ji Iraqê têne Şingalê. Heta nuha jî 100% hikûmetê di berî nuha çûyîn tu behweriya me pê nîne. Lê gelek cara soz dan û cewab dan û em li ba wan rûniştin û gelek xala ku em ê pêk bînin em e pêk netanîn. Em li wê behweriyê de ne ku ev hikûmeta nû li bernamicê wê de hevê ku tiştekî ji Şingalê re bête kirin. Hêzê Şingalê ku bikevne bin sîwanekî qanûnî de parastina Şingalê bikin. Sazî û dezgehê îro li Şingalê de xizmeta milet kirîn. Ev deh sal a wî xizmeta vî miletî dikin. Ew sazî û dezgehê îro li Şingalê de herêkî li gor îxtîsasê xwe, herêkî li gor karê xwe bikevne bi ser dewletê ve. Dewlet vê gava wî tavîjên ho bi şiklê heyetekê dewlet heye meselen me weke Tensîqiya Şingalê rapor û bernamicê Şingalê me bi xalê herî giring qedimandiye vê dewletê. Weke te bihîst berî demekê min ba Serokkomar jî rûniştin. Me talîbê Şingalê giştî teqrîben yek in. Serokkomar got milefê Şingalê wê ê tehelkirin bes hinek dem û sebir jê re divê. Yanî ku heta nuha berî nuha li ser nehatiye karkirin lazim e min ji nû de dest pê bikin. Vê cel bernamecê hikûmetê de heye. Milefê Şingalê îhtîmal e meselen piştî ku hikûmet hinekî berpiyê xwe dibîne van gendeliya, van rêgê fesadê, van fesaîlê ku nuha îro bi hêz li dewletê de çareseriyê ji wan re bibîne îhtîmal e milefê Şingalê çe piştî van bes em li wê baweriyê de ne ku înşallah hilek bête kirinî tewazinekî hinekî miletê Şingalê pê radî bibe. Belê. Çarekirina van hêzan bêjin taybet hêzên Êzidiya di nav Iraqê de em bêjin çareseriyekî çawa ye ji melefê emniyê Iraqê û taybet Şingal re? Ê heke tu bê heqîqetê meselen çaxê îro hêzên Iraqê hemûyê ketine bin kontrola Qaid el Am lil Quwat el Musellehe weke jê re dibêjin yanî serokê artêşê giştî. Ev hêz jî wê bine beşekî ji van hêza cihê xwe li wir de bigirin. Bi ser kê heyetê ve meselen rastî jî weke xwestekê me û hêzên me yê di Şingalê wan dî weke meselen dema berê bi ser Heşda Şe'bî ve bin. Yan Heşda Şe'bî dikarî bêjî niha îro li Iraqê hemû him Heşdê Şe'bî him Heşdê Eşayîr heye. Her yekî li cihê xwe de dewama xwe dike, parastina menteqa xwe dike. Me divî li vê xalê de îro hêzê di Şingalê de bin, kî hêz bê îro li vê xalê de cihê xwe bigirin, li bin sîwana dewletê de bin, bin rêkekî qanûnî de bin, ev hêz bi ser heyeta Heşdi Şe'bî ve bin, ev hêz jî cihê xwe de bimînin, heke milê qiblî bê, milê şemalê bê, da karibin meselen parastina Şingalê bikin. Emn û emanetê bavîjne Şingalê. Bi rastî jî ku gelek caran me gotiye, îro weke miletê Şingalê tu cara behweriya wan li tu hêzî biyanî nayê, li xerîb nayê. Lê te dî meselen hêz hemû li vê derê bûn, dema fermanê wan hêza hemûyê çû xwe parast û terka Şingalê dan, ema van zaroka Şingal parast, seda şehîd dan, miletê xwe xelas kirin, duwanî miletê xwe vegêran, îro wî xizmeta wî miletî dikin. Vêca me divî li vî îtarî de bê. Şervanên me bimînin bi şiklê lîwayekî li Şingalê parastina miletê xwe bikin bi rêka qanûnî weke çawa hêzên Iraqê hemû îro cihê xwe digirin, hêzên Êzidîya jî li wî îtarî de cihê xwe bigirin. Belê. Ev yek em bêjin wê çawa pêk ê? Ji ber gelek hêzên Êzidîya jî hene. Bi şiklekî demokratîk hemû hêzên Êzidîya bibine yek û îndîmacî dewletê bibin. Ew îndîmac jî bi şiklekî demokratîk bê. Belê. Ev rastî jî niha tu bê heqîqetê ku hêzê îro li Şingalê de dihadir heke Heşda Şe'bî heye, weke Pêşmerga hene, weke Yekîneyê Berxwedana Şingalê hene û Asayîşa Êzidxanê heye. Niha meselen aliyê Heşd xwe dibînin meselen bin sîwana Heşd Şe'bî de, aliyê Pêşmerga jî xwe dibînin ser Hikûmeta Kurdistanê ve weke fermiyetekî xwe dibînin. Ema ev pîlana ser van şervana hatî girtin ku meselen wê sîwanê ser rakin ew jî pîlanekî duwelî bû, pîlanekî daxilî bû. Careka dîtirê ew sîwana qanûnî ji van şervana re vegerî weke van hêza hemû îro meselen sibe telb bikin em pêşmerga jî meselen qebûl nakin, em van hêzê dî jî qebûl nakin. Lazim e li vir de îtarekî qanûnî ji van hêzê êzidiya hemû re bête kirin. Sibe bêjin wele pêşmerga jî li vir qebûl nakin, lazim e milet qebûl neke. Ew pêşmerga jî zarokê êzidiyan e. Bila cihê xwe de parastina Şingalê bikin. Sibe meselen bêjin wele van şervana li vî îtarî de qebûl nakin, milet berî şervana bêje wele em qebûl nakin dewlet şervanê di me neyê te qebûlkirin. Çaxê îro min gote te ez û tu ser masekê rûnîn, ez ê qanûna dewletê pêkînim, tu jî mafê min bide min. Heke te mafê min neda min hingê tê eyb bî. Heke min gote te were îro jî hadir im ez parezvana Şingalê bikim û axa Iraqê hemûyê bikim heke tu sibe mihtacî min bûyî. Tu bêjî na wela min tu navêyî hingê tu kevî ta bidikevê aliyê aîltiyê de. Vêca nuha hinek nîqaşat hene meselen ku hêzên Êzidiya jî weke hemû hêzên Iraqê li bin vî îtarî de ciyê xwe bigirin heke Şingal jî bibe cuzekî ji van hêza li ciyê xwe de bimînin û aliyê qanûnî de li aliyê destûrî de parêzvaniya Şingalê bikin, parêzvaniya miletê xwe bikin, li gor qanûn û asayî û destûra Iraqê çi bê em ê wî tiştî pêk înin, bes bil miqabil mafê min li wir de tê mafê min diye min. Belê. Hemû hêzên Êzidiya vê yekê qebûl dikin, belkî hemû hêzên Êzidiya qebûl nakin bibine pêşmerge ser wezareta pêşmerge ve bin yan jî bibine Heşd Şehbî yan jî em bêjin bibine YBŞ'ê, YJŞ'ê. Hemû hêzên Êzidiya qebûl dikin bibine ser hikûmeta Iraqê ve. Tu bê heqîqetê meselen em bêne aliyê xwe ku weke şervanê ma ê îro di Şingalê de gelek cara jî meselen me berpirsyarê wan dîtine tu cara jî wan xwe ji bin qanûna dewletê cida nekiriye. Dewlet îro meselen çi biryarê bide ew biryar Mesleha Êzidiya tê de hebê. Ne ku biryarek wî tu ser min ferz bikî wela ez te qebûl nakim, wela ez emrekî qanûnî nadime te, wela ez qebûl nakim ev çek li destê te de bê, wela ez te qebûl nakim tu parasvana miletê xwe bikî ne bi vî şêwazî. Şêwazê ku diyalog hebê bi ev şiklekî demokratî weke te gotî li hemû aliya de îro ev hêz Amade ne ku cihê xwe bigirin nav hêzê dewletê de. Ema tu bê aliyê tirê weke min ji te re gotî mesel îro Heşda Şe'bî ku lîwa hey û focê hey xwe dibînin bin xîtaekî qanûnî de. Ema pêşmerga xwe nabînin îro girêdayî hikûmeta Iraqê. Ji ber wê ke lazim e jî ev mile ev milef bê tehelkirin. Meselen heke îro hêzê Êzidiya hemû biryarekê ku em hemû Şervanê Êzidiyan e, me şerê DAIŞ kiriye, me bi seda şehîdan e, em ê parastina miletê xwe bikin, dewlet me hemûa bike hêzekê, emeliyatekî muşterek di navbera me û dewletê de hebe, ez bawer nakim meselen hêzek xwe bide alî. Lê li rubema hinek ehzab, hinek hinek kesayet hene meslehêt xwe yê şexsî malbatî bi van tiştan nedin. Ema giştî metalîbê Şingalê îro Dikarî bêjî li aliyê tifaqê de ne, li aliyê parastinê de ne. Lê yên weke te dîtî metin berî çend rojayê hidûdê Sûriye careka dîtirê her teherikatê de çêbû. Nuha tehalufekî Tirkî, Siûdî, Pakistanî çêbûye, mihwerekî dijî vî mihwerî ye. Gelek alî dibêjin meselen aliyê dikarî bêjî Sinna bila min nav bikin, mihwerê Şîî qebûl nakin, şerê navbera Îran û Amerîka heta nuha 100% pêk nehatiye. Vê cel van nexweşiya li van aloziyê îro li menteqê de Rojhilata Navîn de pêwistiya miletê Şingalê bi hêzeke wan heye ku parezvanên wan bin û şervanên zarokên Êzidiyan bin û wan biparêzin. Li bin kî aliyê qanûna duwelî jî nebe van şervana xwe nedaye alî. Belê. Ev yek tifaqeka çawa ji Êzidiyan re divê? Heta got karibin dextê di hikûmeta Iraqê bikin. Ev ev hêz hemû bi şiklekî demokratîk nav hikûmeta Iraqê de cihê xwe bigirin. Mafê Êzidiya bê dayîn hem ji aliyê siyasî, aliyê îdarî û aliyê parastinê melefa emnî. Bi rastî jî mimkin ev dikarî bêjî dehê cara ev melef hatiye terihkirin û weke şexsî du cara me em li ba Reîs Wizera rûniştin Şiya Sûdanî û li ba Serokkomar û li ba ê Dadgeha Giştî û li ba ê Perlemanê Iraqê. Yanî her çar aliyet reîsî mimkin dehê cara ba wan û mekatibê di wan hekem rûniştîne. Ev milefê Şingalê xwestekê Şingalê her ev in. Tu bêyî aliyê qanûnî û heqîqetê ev mafê miletê Şingalê ye. Minetekî dewletê lê nîne ku îro vî tiştî bide min û nimetê xwe li min bike. Heke tu dibêhnî carna feyedanek agirin bi dera dikeve bi sedê dewleta bi dehê dewleta wê wan ve diçin. Fermanek li Êzidiya rabû heta nuha me tu bersiv û de'm û harîkariyî sedî me ji aliyekî nedî. Ne ji dewleta xwe me dî ne me ji aliyê dîtirê dî. Vêca îro heke tu bêyî heqîqetê ev tiştê te kerem kirî û te gotî ev hemû mafê Şingalê ne. Heke aliyê îdarî bê mafê min e, aliyê xedemî bê, aliyê tewîdata bê, Aliyê nazihên min vegerîn, aliyê meqabirê cemaî bê. Çi alî îro te got Şingalê de bê ev mafê min e dewletê ev mafê min xwariye. Hikûmeta Mûsilê ev mafê min xwariye. Parastina Şingalê îro ji min re ji van tişta hemûyê muhîmtir e. Îro parastina miletê Şingalê, miletê Êzidî mafê min ez xwe biparêzim. Lê yan miletek li alemê de li 73 îbada re sê fermana re derbas nebû xêr Êzidiya. Ez ê kî wê behweriyê de min, kî wê zemanê de min biyan hew careka dîtirê şerek neyête ser Şingal. Fermanek neyête ser Şingal. Xitabatê di kirahiyê heta îro di hadirin li hemberî Êzidiya dernekevin. Ev mafê min e aliyê destûrî û qanûnî ez xwe biparêzim. Şervanê di Êzidiya îro li Şingalê de bin, miletê Êzidî bahweriya xwe daye miletê xwe. Îhtirama me ji aliyê dîtir re girt. Rubema herêkî hinek hinekî di qencî li wan jî de hebin. Bes min bi çavê xwe dî heke li 2014 ez hatime çolkirin, Şingal hate çolkirin. Kesekî ez neparastim. Van şervan ez parastim. Ew miletê xwe li çiya werkirîn û sînor nas nekirîn û hatîn Êzidî parastîn. Baweriya min bi wan însana tê ku careka tireke nexweşî hate Şingalê ew milet min vebê. Hatîn bi seda şehîd li ser çiyayê Şingalê dayîn. Însanetî û mirovantî wan parast û Êzidî parastin. Em aliyê tirêkîs neparastim. Îro tu bêyî sahê dîsa her ew alî ne. Ez bahweriya min bi kesî nayê. Bahweriya min bi şervanê min tê. Bahweriya min bi miletê min tê. Bahweriya min bi hêzê Êzidya tê. Bahweriya min bi şervanê Êzidya tê. Ew ê ku li dema DAIŞ de qiblet û şemal xwe kirîne cangorî li hemberî miletê xwe bahweriya milet îro bi wan însana tê. Bila ev însan bimînin. Weke hemû pêkhatiyê di Iraqê de îro mafê min jî bide min, ez xwe biparêzim, îdara xwe, xedematê xwe, heqê Êzîdiya îro li dewletê de mafê min bide min, ez hemberî dewletê derneketîm. Ez ê qanûnê dewletê jî pêk bînim. Belê. Te bi xwe qal kir yeke halfekî sinî çêbûye û dibîn xeteke sinî bi hêz di vir de ava bikin. Ev jî gelek jêk bi wan hêzên cîhadiyên îslamî dixwazin pêk bînin û lê binêrî Emrîka jî dama vê piştgîriya a vî projeyî dike. Dixwaze xeta sinî ser şîa xurt bike. Tarîxê de jî dîm di navbera sinna û şîa de kengê şer çêbûye û li vê herêmê êzidî bûne qurbanî. Hema îro xeteriyekî çawa dîse ser êzidiya heye û çawa wê êzidî karibin minteqa xwe biparêzin û xwe ji van aliya, ji her du aliya dûr bikin, êzidî bi serê xwe bin. Belê. Ê bi rastî jî weke te gotî nakokiyê navbera her du mezhebên Sunnî û Şîî de berî hezar salî ye û baweriya wan jî li hevû dotirê nayê. Îro te dî şerê Amerîka û Îran derket bi rastî jî Îran bi hêz îrade li ber xwe da li hemberî Amerîka û Îsraîl ku du dewlet jî herê xurttirê teknolojiya wan her îro li ser erdê Amerîka ji wan re dest da nanîn. Îro em Îran piştevaniya van hikûmeta Şîî ya Iraqê dike. Mihwerê Sinnî vî tiştî naxwaze. Naxwaze dewletekî Şîî an muwaliyê Şîî be, heke Iraq be, heke Libnan be, heke Hûthî bin, Yemen be, ew qebûl nakin ku dewletek hêz û qewet li vê Rojhilata Navîn de li hemberî Sinna derkevê bi hêz û qewet bê. Vêca çi aliyê re, çi muamere hebe wê li dijî vê yekê mihwera çê bikin. Weke Tehalifê Thilatî Nuhê pêk hatî. Te dî meselen Siûdiya li Iraqê da berî demekê 20 şervanî Heşda Şe'bî hatine kuştin, demekî wan tê de nebû. Ji ber nakokiyê navbera duwelî bûn va ev bûne qurbanî. Ê van jî tu karî bêjî tehdîdekî mezin da Siûdiya ku ku redê wan bikin. Ev tehalif jî bi navê dîfa hate çêkirin. Heke sibe Iraqê tehdek li Siûdiya kir ev herdu dewlet wê piştevaniyê li hemberî vêkê bikin. Hikûmeta îro li Sûrî de hatî çêkirin bi rastî jî 100% ne cihê bawerê ye. Lê yanî ji wan irhaba, ji wan DAIŞa, ji wan muteterrifa, ji wan Ozbekî û Pakistanî û Şîşanî û Îslamiyê muteterrif pêk hatiye li hidûdê me de ye. Li hidûdê Iraqê de ye. Ez ê çawa baweriyê dime van aliya. Çawa Amerîka li min nêrî çaxê îbade bi ser min de hatî Saroxek berneda DAIŞ. Çawa jê behweriya xwe dima Amerîka ku carekay tirê min biparêzê. Ez çawa karim xwe ji vî nakokiyê îro şerê li herêmê de, Rojhilata Navîn de nakokiyê de çawa karim xwe biparêzim. Ez cakay tirê nebime qurbaniyê van siraata. Îro tiştê ji min re divê hêza min hebê, îrada min hebê, parastina min hebê. Çekê me hebe, heke nexweşî bi ser min de hat ez karibim dîfaa xwe bikim, ez karibim dîfaa miletê xwe bikim. Li vî îtarî de em ne terefek in. Got bê heqîqetê heqê me xwariye em em ne terefekî ji vê siraê ne. Şingal çi dixwaze telba mafê xwe dike. Jiyana wî bi rê ve çê, parastina wî hebe li çiyayê Şingalê de zarokê wî parastina wî bikin. Em bi dûrî van siraata ne. Ne me talba rîasa wizera kiriye û ne wizera kiriye û ne mîzaniya dewletê kiriye û ne me te'del yekî kiriye. Em li jiyana xwe digerîn û em bêne parastin. Em ne ne terefekî ji vî siraî hemûyê ku dewlet careka dîtirê û alemek bê mafê min bide min. Ez mafê xwe, heyata xwe bi rê ve bibim. Ez ne terefekî ji van siraata me. Liye nev siraat berî hezar salî ne û nayêne pêkanîn jî û ille şerekî mezin jî li vî mihwerî de çêbibe, aramî jî çênabe. Belê. Herî dawî jî rîsala te, banga te ji ferdê êzidî, kesayetê siyasî yê olî, her kesekî êzidî re çi ye? Bi rastî jî li xilada qenatê we rêz û silavê min şemwa re hene. Îro ku rewşekî bi zehmet e Rojhilata Navîn de ye. Nakokî hene navbera van etrafa hemûyê de. Tiştê herê ji me re muhîmtir îro tifaq ji miletê Êzidî re dibe, heke tifaqa aliyê olî be, heke aliyê civakî be, heke aliyê hêzêt eskerî be, heke aliyê partiyê siyasî be. Welew tiştinî ji van hene. Mesela ku partiyê siyasî nuha li bin sîwana tensîqiyê de gelek etraf û mukewînat cihê xwe digirin. Partiyê dê siyasî jî me divî ew jî bikine bin vê sîwanê de karibin bi me re kar bikin, em pêk re kar bikin. Tifaqekî civatî hebe, tifaqekî eşaîrî hebe. Em di mihtacî ne îro tifaqa me hebe, parastina me hebe. Li aliyê dewletê de em telba heq û mafê xwe li dewletê bikin ku em yek nayê ber deriyê te mafê te nade te. Heke îrada te nebe û cesareta te nebe, tu neçî telba heqê xwe nekî, ev e 12 sal derbas bûn me heqê me winda kiriye. Heke me guhê heke em li pê vê şopê neçûn wê 12 salî dî jî winda bibe. Îbade wê tu karî bêjî ev vî te pişt guha vîtin. Vêca hêviya min ji wan heye hemû bi dengekî, bi tifaqekê, bi biratiyekê, bi êzidîtayekê, bi hêzekê îro yek û do qebûl bikin û telba heqê xwe bikin û xwe ji van siraatê duwelî, nakokiyê duwelî em nebine terefek jê, em xwe biparêzin û em li aliyê siyasî, qanûnî duwelî de em karibin telba heqê xwe bikin. Belê. Belê saet xweş, gelek spas heke mêvanê me bûyî. Ez gelekî memnûnê we me. Destxweşiyê li we dikim. Belê guhdar û bînerê hêja bi vî awayî em gihiştên dawiya bernamê Sibeha Êzîdxanê heta bernamekî dî û careka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.